ناوچەکەدان مایەی سەروەری و سەربەرزی هەموو خەباتی کۆمەڵانی خەڵکی کوردستانن. Roja 5 3 1991 kerb û toreya xelkî hember rejima Be's dumayê hatû. Çend demjimêrên kêm welatiyên bajêrê Raniye hêriş kire ser baregehên Hizba Be's û dam û dezgehên wê. Egerçi hêzeka mezin ya Be's li dewrên bajêrê Raniye û li deverên Sengeser li Qeladizê bûn, lê hemî ew hêze neşiyan hember îrada xelkê raperî yê devera Pişder û Bêtwên xwe ragirin û berevaniyê bikin. Lewra demê çend demjimêreka baregehên minezime û polîs û mixabirat û em bi timamî paqij kirin. Serhildana bihara sala 1991ê ku ji layê bereyê Kurdistanî ya wî demî bername bo hat bo danan bi Serokatiya Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ku bi endazyara serhildanê berniyas e ku wî demî dijî rejêmê û li çiyayên Kurdistanê dijî Be's operasyon encam dan û bo wê mebestê jî zêdebarî hinartina nama bo hijmareka kesayetiyên civakî û ayînî û serbazî da ku pişikdariya serhildanê bikin, raniya serhildan kir û heman roj Çarqurine û Haciawa û Deşta Bitwên û serbazgeha Serkepkan hatine azadkirin. Di hewa paqijkirina derwaza raperîn li gor amarên wî demî pênc kes li rejîmê hatine kuştin. Hejmareka serbaza jî bi dîl girtin. Lewra ew roja di dîroka Kurd bi roja serhildan û Raniye jî bi dergehê serhildanê tête danan. Eger çi ji layê layenên siyasiyên Kurdistanê biryar bo heftî Adarê dest bi serhildanê bihête kirin, lê cemawerî zîtir serhildan kir û Li hindek devera pêşmerge bi nehênî hatbûne nav bajêrî li gel bilindbûna dengê teqê li nav heşameta xelkê raperî yê bajarê Ranyê pêşmerge jî li çiyayê Kêwa Reş û li nav mala geştine nav xelkê raperî. Di encam de çirîskên serhildana Ranyê gehiştine hemî deverên Kurdistanê. Xelkê raperî yê Ranyê zêdebarî kîrbûna birînên 23 salî ji desthilata bê veqetiyan ya Hizba Be's lê bi berçavkirina mirovbûnê serederî li gel serbazên Iraqê kir ku xwe radestî hêzên pêşmerge û xelkê raperî kirî. Piştî bajarê Ranya hemî bajarên diyên Kurdistanê serhildan kir û dimahî bi zilm û zoriya dîktatoriyetê îna ji pêxemet jiyaneka azad û serbilind ku welatiyên Kurdistanê bi demokratî û wekhevî tê de bijîn.